It's the poussière of Ohio, wearing his beautiful chapeau, but who's this caballero? The emperor of the Far West. When he degains his revolver, he can shoot a fly d'un seul geste. In the desert, there is person, never a coup de téléphone. He's a cowboy, poor and lonesome. Il a pas peur de personne. Pas surtout des Dalton. Il a pas peur de personne. Hey kovboy, lakilûktî. Wisa dixuye ku tu û eva rezîl hûn hevalên hev in. Em hevalên hev in lê belê Jane ne rezîl e. Wa, ê çi bê gotin ji bo keseke ku bi sîlahan êrîşî bankayekê bike û hewl bide ku şerîfekî wezîfeya xwe bi cih tîne bikuje. Kalamîtî piçek balkêş e lê belê ew ne sûcdar e. Ez bi wî bawer im Şerîf. Wa, ma ev balkêşî ye. Em li her derê lê digerin. Bi her alî ew ê were girtin, an bi mirîtî an jî eger pêwîst be bi saxî. Ez bawer im ew ê biceribîne xwe bigihîne te kovboy, ji bîr neke, tu jî wekî wî sûcdar e. Wisa dixuye ku Kalamîtiyê dîsa tiştên nebaş kirine. Em ê bixebitin ji bo ku wê bibînin. Min ev yek nedifa, qet nebêjî dostekî kovboy. Ê ku min tif bikira nav qeda wê, wê çi bigota ji min re? Min banka neşeland Luke. Ew marê min zeloq filtî dût wî wisa kir. Min pê re şirîkatî dikir. Me peymanek çêkiribû ji bo ku bi hîleyan dewlemendên giregir bişelînin. Lê dema min fehm kir ku ji ser pişta min mirovên feqîr jî dişelîne. Îca me gotinên xwe ji hev re gotin. Min bi wî da zanîn ku ji hîlebaziyê re temam. Lê belê ji bo vî jî sinorek heye. Divê mirov esaleta xwe winda neke. Ji bo ku tola xwe ji min hilde, ev kurê derewînan gumleka min diziye. Perûkek daniye ser xwe û erîşa bankayê El Plomayê kiriye ku ez li wir pir têm naskirin. Ê baş e, ji bo êrîşa xedar a li hemberî şerîfekî li ser karê xwe tu yê çi bibêjî? Ew, erê min ew kir. Ez nefret dikim ji kesê ku serê demançeya xwe dixe nav gurçikên min. Tu cixare dixwazî? Wê hewl bide here Meksîkayê. Li beriya wê ew ê di Muskurak Junksiyonê re derbas bibe. Tu herêmê baş nas dikî? Belê. Tu rêyan baş nas dikî ji bo ku em rastî Şerîfê Harbûyê neyên? Mirov dikare rêyekê bibîne. Oh, bê dîtina te ez pir kêfxweş bim xortê qure. Tû! Çavê min li ser te ye kovboy. Hı? Divê em lez bikin çunke ev hîlekarê ser teker wekî bayê bezê diçelim lez bikin. Haw, ez qar rovî bişopînim. Hela ku niha tu çareya min tune bê. Aw! Weke tu qet birçî nebûbî lakê. Niha bi giştî ez û Şerîf em bi hev re nêçîreke dişopînin. Ez ne nêçîra wî me. Dibe ku tu hînî şert û mercên dijwar bibî. Lê ez nebûme, nava min dike qurequr. Gule bernedî ha? Ne pêwîst e, ez bi stranan nêçîrê dikim, ev teknîka kalamîtiyê ye. Bi stranan? Oy delalê, oy delalê, oy delalê narê. Li şûna gera bi veya şerût re ez razî me bi deh ker û geştên bi gêjedin re. Agir jî tune ha? Çi şans, ez nefret dikim ji kivroşkên nepijiyayî. Û bi xêra pereyên ku min ji şampiyonaya nîşangiriyê qezenc kirin, min ew salona li ser Mississipiyê kirî. Xwedîkirina te ya deveyan? Ka baş bala xwe bide, mala xirab! Berî ku ez bibim parêzgera taybet a jina serok, min deve xwedî dikirin, deve. Oğur be işte re pisi haram. Ka berê xwe bide vî alî îro roja min a çekemê ye. Tu. Qet nelevin kovboyî, çekên xwe berdin. Ev Şerîf e Jane, çê nabe. Xwe bi hev ve kermçe bikin. Şerîf wê êrîşî Bankaya El Polomoyê nekiriye. Ew ji min bawer nake, serê wî eynî kevir e. Nexwe serê min wekî kevir e ha. Bê şewqe mirov dikare baştir lê bide. Rawestandina mirovên bêredayî ne tu kar e. Ev ne Şerîf e ne? Na Kalamîtî ew ne Şerîf e. Çeqelîno nexwe alîkarekî wan hebû. Careke din ez ê pêşî gule berdim pişt re wan kelepçe bikim. Li riya ku te hilbijar zêdetir şerîf û şerîfok hene. Min ev tişt bi zanebûn kir ji bo ku firseta pelişandina şerîfekî bidime te. Oh, Mîrza û prensîbên wî û ev yek ne astengê ji bo ku nezaketên larê bê hespan jî siwar bibe. Ev fikrekî pir baş e. Tu ji dil dibêjî? Ji dil dibêjim wê neyê bîra tu kesî ku em li erebaya rêwiyan siwar bûne. Lê wêneyê min ew li hemû rawestgehên erebeyên rêwiyan hatine daleqandin. Di wêne de Kalamîtî Jane porsor e û cilên mêran li ser e. Lê xanima Jones porzer e û bi mêrê xwe Mîrza Jones re derketiye geştekê. Tu dixwazî ez bibim yekekêj? Ev rewş wê pir li te were. Pîvana te çend e? Ji bo fîstanekê min berî ceribandibû qet li min nayê. Hûn kengî bixwazin kerem bikin werin birêz Jones. Ku jinek bikaribe xwe bike mêrek di vê rewşê de gotin namînin. Ha? Kalamîtî. Kalamîtî. Li vê derê me xortê qure. Oh, bibore. Şerm neke kovboy, min kincên xwe dişuştin, min digot qey wê wisa paqij bibe. Hey, kaktusê me jî çeliqiyo. Ev çi tiştekî pîs e? Hin kesane bejn bala xwe bi kincên nû bixemilin jî ne mumkin e biguherin. Hûn gelek telal bûne xanima Jones. Devê xwe bigire rû min kineso. Bila bergirê te jî dev ji kena xwe berde. Nexwe ez son dixwim ez ê bidim ber guleyan. Wela ev dikare her tiştî bike. Sîleh li jinan nayên. Çi mafê min tune ez çek û ratkirê bidim? Tamam cangiran, tu yê ji nêzîk ve me taqîb bikî. Eger pêdivî hebe ez ê ji te re bifikînim. Riya we vekiribe Mîrza Jones. Û xanima Jones, divê niha em hay ji hal hereketên xwe hebin. Di pişkê cehnemê rezîl û riswa. Lê çim? Ez Reveran Bonanza. Oh, ez Mîrê Tîvînglî, ev jî keça min Nêlê. Em herin cem mere min, ev li Muskrat Junction e parêzer e. Em jî Mîrza û Xanim Jones. Ez Scarlett im, ew jî Rhett e. Em nû zewicîn bi hevdu re. Çi romantîk! Evîn daneya Xwedê ye. Erê lê ew her tim ne diyar ye. Ah, Skarko, min ew tiştên guhên xwe winda kir. Bi vê gijika serê min jî dibe mîna serê mêşan. Guharên min dikevin navê winda dibin. Axaftina bi vî rengî modeyê dawîne li Bostonê. Ne wisa delalê min Red? Ka bêje min delalê min. Haydê rabe. Rabe min got rabe biceheme. Rabe. Aw hûn vê ecêba giran dibînin. Qasîsê min parêzerekî mezin e. Muskrat Janksîn Globe derbarê wî de nivîserek nivîsandî. Îca merhebe, merhebe çi dike he? Çawa? Hûn Profesor Jones nas nakin? Doxtorê ku ji siyê zûtir nexweşînan baş dike. Hûn dixtor in? Yanî welehî nizanim. Ew, ev mirovekê pir nefsbiçûk e. Lê hûn ê bibînin ka ew şiringaya xwe çawa di nava çavên mîkroban de vala dike. Hûn ê bibînin. Ew ê herî jêhatî ye. Hûn ji bo lîstikekê biçûk çi dibêjin? Çi dibe wisa? Minafiqin ha, perikên keç û spiyan. Ev awayê gotinê li Bostonê pir tê ecibandin. Ev çi şensekî xirab e. Hespê min bi rê de ma bê xêr ket û ev jî radibin pira ji min distînin. Ez we nas dikim ne? Mîrza Johnson doktor e. Merê min jî parêzer e lê hûn? Navê min Nerdî, Nevada Nerdî. Bi serê xwe dixebitim. Eger ez we nas nakim, belkî jî hûn min nas dikin. Sinüzit. Ay, çiqas zelal in. Ewrên biçûk û gilover ber bi asmanê hildikişin. Beqe dev mezin çi dibêje? Erebaya Fargoyê sê jin, sê zilamê ecêb û ajovanek hene tê de. Ev ê karekî sivik be. Hê xilas nebû, ew lê zêde dike. Arriba kulukukku, arriba karakukku, arriba kulukukku. Nexwe hin kes diwêrin bibêjin ev pirtûk ne mûcîzewî ye. Lê çi dibe disa? Komançî dên delala min ka ew damançeyên ku apê potje dabûn tel bate ne. Na delala min her hal hûn ê damançeya xwe tam berevajî bigirin. Bi awayekî mantiqî gule divê ji qula vir derkeve. Pişkoka ji bo teqandinê ka li ku ye? Em mehbûn xwezî min li diya xwe guhdarî bikira û dikana bavê xwe bixebitanda. Nelî tu dibînî Mîrza çi dibêje? Divê mirov her tim li diya xwe guhdarî bike, temam? Bijî! Scarlett, ma hûn li xwe nafikirin delala min. Lazim e beqe dev mezin ji min re îzah bike. Ka bê ji karê sivik çi fêm dike? Wey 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 pişta min ez nikarim bilepitim of of. Zû destê xwe bigirin tiştekî bikin. Hmm, azmûnên hê kûrtir divê were kirin û. Bihêlin ez bikim. Teknîka we hinekî qeba dixuye lê encam gelek baş e. Pişta min rast bû. Ji bo başkirine Jones xanim pir bi qabiliyet e. Lê ku me hev nas nekiribe, me hev li ku dîtiye? Merhaba Get, rêwîtî baş derbas bû? Wekî her carî bab. Hey, lê belê mixabin cihên min zêde neman. Odeya min jî ji aliyê şefekî ve hate girtin. We got şerîfek? Erê, erê, ew li dû kalamîtî jeyîn e. Kalamîtî? Ne ev mexlûqeteke kûret ku nîvî mêr û nîvî jî Ay, bibore, bibore. Belê, ger hûn bixwazin du kes dikarin li axurê bimînin. Em digirin, de werin xanim Jones. Şevekî di nav xirç û qalan de ew çi romantîk û. Fikrê erebeya rêwiyan fikrekî berbat bû. E, temam temam dizanim. Em ê li hêviyê bimînin heta her kes razê û piştre em ê bi dizika birevin. Îşev birû newberazan kartol hene. Hûn ê di hêna xwe evîne de bixwin qumrî na. Du porsiyon kartolên birû newberazan. Bi nezaket bêjî ne tiştekî baş e mirov hîlebaziyê li ser navê kesên din bike. Ez kovboyekî feqîr û tenê me lê baş gihîştî me. Ev du de ha? Ez ê kengî wî bigirim? We got jineke keş fîstaneke bi firfir heye li ser? Na, ne mumkin e ew be. Ê hûn ji bo kar derketine gerê Mîrza navê we çi bû ha? Dût, fîltî dût. Lê belê ez li ku rastî wan hatim, rûyê jinikê wisa zû bi zû nayê ji bîr kirin. Tabî ya, tabî. Oh, hûn diçin Muskrat Junction. Merê min li vir parêzer e, hûn dizanin. Ay, Firuska biharê lê bikeve bi dûvê bîzonê ve bigire. We got çi? Ev gotineke Bostonê ye ku kêfa Xanim Jones pir jê re tê. Ez bi xwe jî ji Bostonê me. Di van rojan de mirov pir zû dikevin şokê. Meha hingivîn xelas bû malbata Jones. Çi welat e, mirov nikare bawerî bi polîsên wî jî bîne. Ez ê tekem hundir. Me pir baş kir ku em li hêviya razdana wan neman. Hmm, te wext baş li hev anî. Diviya bû min texmîn bikira ku tu yê nîvê şevê gazî min bikî. Lê pîsê heram hîn li ber xwe dide. Hey Kalamitî, dengê min tê te, ez Skarkorov, xwe teslîm bike. Na, pêşî ez li vir bûm. Ew ên min in. Berê her kesî min ew dîtin. Em zû birevin. Zêde qelebalix bû ev der. Ew ên min in heval, wan ji min re bihêle. Ên min in, ew ên min in û ez jî ne hevalê we me. Xwezî min ew şerîf kuştiba ji dewla ku min li serê wî xista. Wan alo. Ê baş e, ez ê hinek agahî kom bikim. Tu kesî ev pozneriya belqitî nedîtiye, tu dizanî? Dişibe çi ev fîltî dûdê te? Dişibe keftarekî genî û pîs, çeqelekî gemarî, pir gemarî. Dibe ku tesadîf be, lê belê tîpekî bi vî rengî demeke berê hate bajêr. Li ku ye ew? Ha waye, yê pêşîn. Dîqet bike Kalamîtî, mimkûn e mirov her tim bixelite. Ne tenê mimkûn e, lê belê tê xwestin jî. Ez ji te re sond dixwim ku ew ê hesaba xwe bide. Ev ji bo valakirina bankayê ya ku pereyê min jî tê de hebû. Ev ji bo qirêjkirina nav û dengê min. Ev jî ji bo ku te ez kirim mîna nêçîra şerîf. Û ev jî ji bo ku tu firsete dîtina Luke da min. Qet xwe nelebitîne Kalamîtî. Ev ji bo te jî derbas dibe Lucky Luke. Fîltîdût panqe El Plomoyê şêlandiye Şerîf. Hûn dixwazin li nav çenteyên wî binêrin. Bila kesek nelive. Daxwaz derheve keçike derînim. Oh delala min tu baş î? Belê tiştek nebû dayê. Ji min re tiştek nebû ez baş im. Ha ji we re adresa merê min birêz. Ez bawer im pêdiviya we wê pê hebe. Ewey hewar pişta min dîsa çû. Mimkün e herkes şaşiyan bikin ne? Hey Skarkov, kesê heta vê geşta re gotibe ku tu kurekî delalî. Çi? Karê min hê xelas nebûye. Ez ê hê herim El Plomoyê. Ez pêşniyar dikim ku xatirxwestin zêde ne dirêj be. Belê. Hey Skarkov li benda min be. Ez jî bi te re têm. I'm a forlorn cowboy.